siyasi partinin liderlerini huzurlarınızda sahneye davet ediyorum. Serokên şeş partiyên opozisyona Türkiye, CHP, Partiya İyi, Partiya Saadetê, Partiya Deva, Partiya Peşerojê û Partiya Demokrat li Enqere civiyan. Sayın Ahmet Davutoğlu, İyi Parti Genel Başkanı Sayın Meral Akşener û belgenameya ku bi hev re amade kirine ya bi navê Sîstema Parlamenteriyê ya bi hêz îmzekirin. sistemi mutabakat metni şimdi imzalanıyor 6 siyasi partinin genel başkanları tarafından. Cîgirê serokê CHP derbarê sedemên ku çima pêwîst dibînin sîstema hikûmeta serokkomariyê bêguhertin de axivî. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi Sîstema hikûmeta serokkomariyê çima şaşe. Ji ber vê sîstemê di rêvebirinê de rê li ber desthilata yekkesî vekiriye û bûye sedema cîvcîkirina kêfî. Desthilateke berfireh û bêkontrol daye serokkomar û rêveberiyeke desthilatdariya yekkesî ava kiriye. otoriter bir yönetim yaratmıştır. Belgenameya hatiye îmzekirinê ji şêst sernavan pêk tê. Yasadanîn, rêveberî û dadgeh xalên serekene. Guhertinên di hinek mijarên wek hilbijartina kes bo serokkomariyê, pêkhateya serokwezîr, dadgeha destûrê û serrastkirina di parlamentoya Tirkiyeyê jî hene. Li gor vê belgenameyê desthilata vetokirina serokkomar dê bi dawî bibe. Dê dema erka serokkomar 7 sal be û tenê bo heyamekê bê hilbijartin. Rêceya benda hilbijartinê dê bo ji sedî sê bê daxistin. Cîbcîkirina qeyûman tê bi dawîkirin û kesên bi hilbijartinê hatine ser kar divê dîsan bi hilbijartinê ji kar bên dûrxistin. Her şeş partiyan 12 Sibatê bi civînekê li hev kiribûn ku vê belgenameya hatiye îmzekirin amade bikin û 28 Sibatê jî ji raya giştî re eşkere bikin.